Ji çaxa dewleta Tirk Serê Kaniyê dagirker kirin ev wek 4000 koçber derbasî Til Temir bû û gundê Til Temir û beşek jê çûn gundê Aşûriya. Aşûrî bi sebeba genas ew koçberiyê dîtin, deriyê xwe ji van koçberanar vekirin û ev heşt meh jî koçber tiştek negihatî wan. Ne mewad xîzaiyê tiştek negihatî van koçberana. Bi giştî ana li çiyayê Kizwana jî heye û li Til Temir him di mala de ne him di medarisa jî de ne û him jî li gundê dordara Til Temir ew jî di medresa de ne, dibistana jî de ne û him jî di mala de ne. Gelek îhtiyacê van koçberana hene. Munezame tên meselen îro hatin mewad xîzaiyê em ê bên dan, xwarin dan. Ev xwarin têra heya deh riyaya bike ya neke hinek malbat mezin hene. Dibê munezame mistemir di nav van koçberana de bi, alîkariyê bi di van koçberana leenno îmkaniyê van koçberana tune ye. Yanî hinek hene malnî mezin in, hinek hene karçiyê wan tune ye. Dibê van munezemana alîkariyek mustemir bi van koçberana re bike. Meşrûê munezema bi giştî munezeme pir li vir kar dikin. Bes ê herî kar dikin sê munezeme li cem me ne. Meşrûê wan him hey salek e, him şeş meh e. Yanî demê wan ne gelkî ew demê tibê dirêj e. Munezema Solidarity yê, ew jî munezemak duwelî yê. Li vir kar dike. Berî dema şeş meha kaş dan ser sê defa 280 dolar. Wê çaxê wexta dan ji bo mewadê zivistanî dan, ji bo mazotê bû, ji bo yanî yanî xwe pê biqedînin û piştî wê munedîfat da. Meşrûê Hêvî ew jî şerîk jî ew jî Mêrsîkor pê re yê, ew jî duwelî yê. Alîkar ew jî munedîfat û kaş dan dan koçberan. Li vê deka ê îqlîmî heye, ê ê îqlîmî wek li Hîlal Erebî Sûrî ew jî mewad xîzaiyê didin milet. Ew her du meha sê meha yanî tên didin koçbera yanî piranî ew jî kar dike. Ana meşrûekî avê heye ew jî girêdayî Hîlal Erebî Sûrî ew jî munezema Gopayî ew jî mehelî ana meşrûek wê heye heya salekê wê av bidin bidin koçbera. Munezema Buhar û Mêrsî Kor ew jî tedî me me qal kir û Inqaz Tifl. Inqaz Tifl ew jî hemla tewîyê dest pê kirine, muxelefatê herbê, îsafat eweliyê. Ji bo ev şerê gihat ser vî miletî hepî nefsiya wan bireyhîn tewîyê didin wan. Ji bo korona bû tewîyê wan gelkî baş bû, milet tevlê dibû, milet hepî wilo îstîwab li cem wan hebû, tevlî van perwerdê wan û tewîyê wan dibû. Bes projê wan em bên projnî wilo muxtes ji bo zaroka meselen me gelek car xwe jî ji bo meaheda ji bo zaroka jî vekin proje me dayî wan hîn ti bersiv nedani me. Elesas wê meaheda li vir ji zaroka re vekin karnî bikin ji bo jina ji bo zaroknê zarokê şehîda hîn ti bersiva heyana nedani me. Ew bi xwe dibêjin kanî û ew bi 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 wûdê xwe pêk nînin. Yanî ne gorî sozê xwe ne. Yanî em dibên îro xeta cebhê va li virê dibê munezeme hûn dibên em munezeme ne em ji bo însaniyetê hatine munezeme em hema em dibên meselen xeta em for dibê em xeta em for derbasî nabê ne selahiyatê me ye ew jî gorî gorî mesalihê xwe dimeşin û gorî telîmatê dewletê xwe dimeşin. Gezhatin ji bo koçbera. Îro tu mişkile li cem min tune yî, xeta cebhê ne xeta cebhê yî, îro însan, îro tu karekî însaniyetê dikî. Dibê tu derbasî her derê bi. Em bivînin bi şekil am li Sûrî herb e. Çima tu tu dibê veya xeta cebhê û veya ne xeta cebhê ev ev tişt nayê qebûlkirin. Dibê derbasî her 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 bajarî bibe û her her gundekî bibe. Leno muanetê însan di vê wextê de yanî nayê hemlandin. Însan koçber bûye, însan feqîr bûye, tiştek nemayê. Em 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 dixwazin daxwaziya me ji ji munezema ge derbasî xeta cebhê bibe û muanetê milet bibîne. Wek hûn dizanin em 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 dibên xeta cebhê munezeme derbasî nabe, xeta cebhê muanata dikişîne di ber her ro her du ro sê ro tombebaran dibe, rê tên girtin nikarin xwe bigihînin bajar. Yanî dibê em em jî û munezeme jî em xwe bigihînin van van ev miletê hanê û em binerin mutetelebatê wan çi ne û em ji wan pêk bînin. Xeta cebhê berfire yê, him jê xeta serê ke'niyê yê, xeta serê ke'niyê Qamişlo yê, ew jî milet tê de hene. Xeta Zirganê, xeta Qamişlo munezeme derbasî nabe, dibe xeta Imforê û xeta Helebê jî ti munezeme istihdaf nekirin. Yanî ê munezemê ke istihdaf kirin ew jî mehellî ne. Yanî zêde zêde munezemê diwelî derbasî nabe. Em jî dixwazin ji van munezematanê diwelî bere bi kar û barê xwe rabin. Madam dibe em em hatinî ji bo Mirovatiyê em hatinî ji bo van koçberana em em êşa wan li wan sivik bikin, divê derbasî her bajarî bibin û her gundî bibin û bi erka erkê xwe rabin. Dext li li Tirkî bike, dext li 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 Umem el Muttehîdê bikin, vanê ge em dibên em em mafê mirovan e, em em edaletê û heqiyê dimeşînin, em dixwazin dextek mezin li wan bikin ge îro ro Koçberê Serê Kaniyê û gundê wê vegerin malê xwe û Til Abyad û Efrîn giş vegerin malê xwe. Him em em daxwaziya me ev e û heya ji me bê jî wê daxwaza me ev be heya milet venegerin venegerin bajarê xwe yanî çiqas munezeme ji me re bikin ne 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 wek milet vegerin malê xwe. Wek dewleta Tirk hatî axa me dagir dagir kirî ne ji heqê wê ne ji mafê wê em dixwazin Munezematê însanî duwel ê alemî dextekê li Tirkî bike gevegerê ji axê me ji axa me derkevê ji bo karibin koçber vegerin warê xwe vegerin bajarê xwe bi rehetî vegerin malê xwe.